Semîre Mihemed Elî Rêveberiya Mala Jinê Herêma Firatê. Derbarê mijara hilbijartinê li Bakurê Kurdistanê merî kanê vî rengî bînê ziman. Tarîxa merî dixwaze vegere tarîxa vê ew vê dewletê hindî vê de AKP kar û xebatê ku dijî qanûn ser axa Kurdistan ku berê kirî û heta rojê rê ku dike. Tim xebatekê dijî mirovahî, dijî îstiqrarê, dijî nêrîna însan, dijî azadiya însan feqet bi rengê xwe, bi mafê xwe, bi zimanê xwe yek zihniyeta xwe dixwaze ser vê gelê xwe fered bikire û ser gelê Kurdistan fered bikire û hemû Gelên ku wir de heyî dixwazin feqet bi navê xwe bêne naskirin. Ev ya tarîxa wan e. Tarîxekî îstîla, tarîxekî îstiqlal, îhtîlal, lêxistin, hebs tijîkirin, însan qebûl nekirin tarîxekî vê ye. Serê ku merî tarîxa dewleta Tirk merî vêdigerînê AKP vê re girê de. Tarîx xwe vî rengê muadele xwe temam dike. Tiştekî yanî heqê mirovan însaniyetê, heqê gelên ku wir jiyan dikin ev ya nehatiye dayne. Tim qanûnê xwe fered kirê. Tevî ewqa tiştê ku ketine întîxaba ne ketine dirane hema tim ê xwe fered tim qanûnê xwe fered kirê. Ji bona vî ew gelê rehetê xwe nedê, ew gela tim rastî zordarî û zehmetî hatiye. Ji bo nevê ku sira niha merî vedigere demê niha niha hinekê mehekê berê du meh nîvek bê serê merî wan întixabatan jî vedigerine. Teban li kêlek vê doza Kobanê jî demekê nêzik ev ê jî hate ew kirin ew ê jî hate muhakemekirin dinê mehkema wê de mehkema Tirkan de. Merî kanim hev de eslen wey girê de. Ku merî tarîxa Tirkan de merî vedigere vî Merîkan wê silsilê hemû bi hev de girêdê. Ev ê nuqteyekî herî ku balkêş gelê wî zordarî digînêkî û delê gel aciz jî bibe derdorê xwe caz bike yek ev nuqta ye. Di hundirê mehkema wan de mesela her tiştekî niha me ewek derketiye. Silta qedayî hinek ew dest Erdogan girtine. Hinek mawadê girdeyê qanûnê ew girê dest ew girtin dest Erdogan hatiye girtine. Lê berî vê ew ehkamê ku li dijî însanên me rêvebirê ku gelê Kurd ku doza Kobanê de alîkar kiribûn ew ya Amerîkana wek ehkem ca Îran e. Rastî derheqê wan de hukmekî nayê qebûlkirin bi navê çi de silte û xelkê ji dûrê hev dixîne karî îrhabî dikin. Di vê de 18 sal danê, 42 sal danê kê nizam 32 sal û 31 sal e em bi sedan em bêjin bi dehan rêvebirên ew ê tê dane rêvebirê vê dem partiyê di hundirê we hefsan e. Yek jê wan Selahedîn Demirtaş birêz Fîdan Yüksek Doğa Yüksek Dağ Ewna di hundirê vê ew de vê ewê dibîne, vê qanûnê ku ser wan tê tetbîqkirin dibîne û bi dehan jî li kêlek wê rêvebirên vê partiyê hundirê wê hepsan hepsan dane ji bona doza Kobanê. Qey doza Kobanê çi bû? Belê dixwaze vê bînê ziman, şirove bike. Doza Kobanê di dinyayê de li hemberî em bêjin irtizaqê şer hatî bikiribûn. Yani quweta hanê herî mezin bi rengekî tarî û dijî mirovetê ku şer dikir lê dixist ev quweta DAIŞ'ê bû Kobanê li hemberî vî şer kir. Kobanê xwe vî de em bêjin xwîn da, berxwedan çêkir û alem bi vî rengî nêzîkê vî gelî bûn ev nav ku karibû va quwetane bişkênan dana. Ev însanê me jî di vê doze de têne mehkemekirine. Ev mehkema mana xwe çi ye? Tiştekî dê bêlêkirin mehkemakî ku Erdogan mena vê ew ê vê DAIŞ'î ew hîn xort dike, texziye dike, wek monorfîn derzî dike ku vana hîn xort bibin. Ev ya vî kar dike li kêlek wî Ew însanê me jî kirin hepsê û hukmê xwe jî da bêlêkirin. Hukmekî di girdeyê ewa AKP ye, xasteka AKP ye. Ji bo nevê em nav vegere werin întixabatan jî. Ev nefsî vî tiştî ye. Car dîn îstîla, car dîn em bêjin îhtîlal, car dîn lêxistin, car dîn qebûlnekirin, car dîn. Tiştê ku gel bi qanûn destê xwe xistê dibêje ez ê li hember te şer bikim. Manê xwe Tirk di çi de israr dike? Di zihniyeta xwe de yek, di qanûnê xwe de di di, di mefhûmê xwe yê îstîlayê de sisê, tunekirinê de çar. Vaye Înî înkar û jihevxistin. Ev ya vê dike, vî gelî dixwaze bi vî rengî bibe tunebûnê. Va jî mîsala vê herê mezin demê dawe de li belediya me ew ê çêbû. Li li Bakurê Kurdistanê li Colemêrg hat çêkirin. Bi sewtekî herî mezin, dengekî herî pir ew hevserokê we dere derketin. Mentiqakî Kurd mentiqa stratejiyê ye. Dendirê ew de Kurdistanê de ew mentiqekî stratejî ye. Ewna dixwazin ew qewimê xwe dîsa têxin û derê. Ewna çi dixwaze ew qewimane zaten dizîbûn, xerabkirin. Heta merîkane vî bêje mealimê cografiyê xerabe dikin evna. Mealimê cografiyê se xerabe dikin. Yani ew gela ji heyetê aciz bikin. Rê çênekê, avetine bikê, em bêjin tevlî hevê erdê ku hebe di wê derê de ev gela ji wê aciz be, qebûl neke. Tiştê ku hatin çêkirin jî ew tiştana jî gerek ew bibin xerabe kirin. Ê ku hevserokê wê derê çêkiriye wana gerek xerabe bikin û xerabe jî dikin. Ev niha vî karî dikin. Mana xwe bine yek dîsa întîxaba wê derê, girtina wê derê û heta nê em Bakir Rojhilat Sûriyê jî em dîsa em vê de girê bidin ev jî yek nuqteya ev tewam dike. Binê xelek yek e, xelek yek e. Sira me got întîxaba wî got ez li te xeme. Sira me got întîxabekî gele şaredarî ye ji bona xizmetguzarî ê vî gelî dike. Dewleta Tirk çima ji vê aciz dibe, çima qebûl nake, çima tehdîd şande, çima nê museyiratê xwe rakire, çima nê em bêjin li însanê me kirin dixwastin bikin hedef û kirine hedef li çend nuqta, sebeb çi ye? Nuqta ki me şaredarî em ke hilbijartinê xwe çê bikine ew ji vê aciz e. Her tiştekî ku gelê Kurd bixwaze bi qanûn, bi xas, bi maf, bi nêrîn bigire destê xwe, Dewleta Tirk ji wî tirse, ez te ji wî tirse. Tirseke vaya. Texwîf. Min el edele, texwîf ji rastiyê, texwîf ji tiştê ku gel dimeşine têkeve xizmetê vî werî ku milet alî micî de temkîn bê çêkirin, rastî bê çêkirin, xwe bigihene ku we'y rastî vî gelê qezencê wî têxe destê xwe, dewleta Tirk waya qebûl nake û qebûl jî nekir. Yanî her şaredarê me ser karê xwe ne, xebatê xwe em dikine. Yanî xebat tê kirine jî xizmetguzarî tê meşandine lê ewna vê nuqteyê qebûl nakine. Ewna jî nekî nuqteyê dîn paşê re ew nakin. Zemanê me jî ew dibe, zeman wê here wê bê çêkirine, gel qebûl nake. Mesela di vir de dixwazim hinek nuqteke dî jî belkî ew zeman ji tune be vî nuqteyê dixwazim bînim ziman. Zem dema kevin de serê ku wana li me dixist me nikom dengê xwe bikire ku li me dixist em dikin hepsa kesî pişt bida me tune bû. Bes îro rojên haka em dirin li şaredariyê va kara tê kirin hema hemû welatên Bakurê Kurdistan her kes rabûye. Qebûl nake, tendîd dike, dibê mafê te tune, dibê tu dervê qanûn te hereket dikî, dibê karê tu dikî di xizmetî AKP tene ne. Mana xwe ew xizmetê Baxçelî û AKP de ev kara tê kirine. Li her dera bine pişt tê hatî çêkirine. Rêxistinî karek tê kirin, exlaqî karek tê kirin, di maf tê naskirin, hiqûq de dîrasetê heye, mutabeayê vî karî tê kirin. Ew ya mana xwe xelek xelekê hevdu temam bikin. Hem li çi li Bakurê Kurdistan, çi li Rojavayê Kurdistan, çi li parçê din her kesek wayî tendîd kir, her kes qebûl nake. Car din ez dixwazim wayî jî bibêjim. Ew serkeftina me di şaredariyên de ku xelekê xwe herî esas ciwana xwe danixî lê kir, jinan xwe danixî lê kir bi wî dengî em bêjin bi wê quwetê gelê me we derê bi ser ket. Ev cara niha jî ku sirê ku dixwazin wê ew ê çê bikin, wê îstîlaya bê çê bikin ser şaredariyê me, ew quweta me car din heye. Ew quweta me car din hereket bike, ew quweta me car din xwe li dorê şaredariyê xwe xwe dide hev de. Ev e nuqtayekî ew e muhim e. Wê ji dewleta Tirk re dibê na tiştê te ne rast in, em vê qebûl nakin, bi rengên qanûnî, hiqûqî dara vê meselê diraset dikin yanî. Ala fikra yanî quweta dînamîkiyeta esas e ku gelan ji dê herekandin ev beşê genc in, ciwan in, jin in. Û hemû esnafê me ku xwe nav de digirin her kes xwe tê cî dibîne. Mana xwe ne yek tenê şaredariya Colemêrg, hemû şaredarên li Bakurê Kurdistan bibin yek deng, yek quwet, yek nêrîn ku kane helwestek bidin bêlekirin û li kêlek vê xelkê me li dervê Bakurê Kurdistan di xeta rastiyê de ew jî kar dikin, xebat dikin, tendîd dikin, di vê rê de dê em dimeşin û em nêzîkbûna Erdogan qebûl nakin, wê Erdogan di xeta xwe de sernekeve.